پشتیکار و خەباتەکە درێژ لە ڕۆژاوای کوردستانی دە خزمەتا دۆزا کوردی و تەفگەرە ڕزگاری خوازا کوردستانێدا کەسایەتا نیشتمانی هلال خەلەف بۆتانی کۆچاداوی گر. هلال خەلەف بۆتانی ساڵە 1934 لە گوندێ هەرەمڕەش ژدای بوویە، پشترە لە گوندێ گرەسۆرێ مێرسێنیا بجی بوونە. ساڵە 1958 تەولی رێزên Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê bûye. Bû yek ji damezrênerên Partiya Demokrata Kurda çap li Sûriyê. Di konferansê pêncê tebaxê de ku sala 1965 li gundê Cimayê ê Rojhilatê Qamişlo li dar ket, wek yek ji serkirdeyê partiyê hate hilbijartin. Li gor şopandina Rêbaz News, xebatkar Hilal Xelef Botanî li ser dirêjehiya xebat û tekuşîna xwe gelek caran hate girtin û bersivdan. Çendîn sal bazdayî maye. Jiyana xwe di ber xebata siyasî û kurdayetiyê de terxan kir. Berpirsayetiya rêxistinê gelek deverên Kurdistana Sûriyê kir. Serşanê wî li Heleb, Efrîn û Kobanê bi navê İmad kar dikir. Herwiha li Cizîrê jî bi navê Heyvo dihat naskirin. Beşek ji jiyana xwe li Beyrûtê berdewam kir û li wir bû xwediyê roleke taybet di jiyana siyasî û hûnana bûyeran de. Dê serdema şoreşa Eylûnê de gelek caran bi qaçaxî derbasî Başûrê Kurdistanê bûye. Jiyana xwe ê xiste di metirsiyê de. Di sala 1966 de seredana Barzaniyê Nemir kir û nêzîkî du demjimêran li gel bavê netewa Kurdî Barzaniyê Nemir civiya. Nûneretiya Baskê Çep di Kongrê Şeşan de yê Partiya Demokrata Kurdistanê de kir. Hilal neb tenê siyasetmedar bû, lê xwediyê çendîn helbestên navdar e ku hatine strandin jariyê gelek hunermendan ve ji wan jî rêwî û xatir bixwaze. Piştî destpêkirina şoreşa Sûriyê, Hilal tevlî yekîtiya hêzên demokratîk bû û beşdarî xwepêşandanê li dijî rejima Esed de kir. Piştî ji hevxistina wê, tevlî tu partî û tevgerên din nebû û wisa serbixwema takû roja 18 Eylûna 2020 xatir xwest û koçada wî kir. Li gundê Girasor yê Rojhilatê Qamişlo bi xak hate spartin. Bi barkirina Hilal Xelef Botanî bavê hejar, gelê Kurd û tevgera Kurdiya siyasî li Rojavayê Kurdistanê xebatkarekî xwedan xizmet û rol ji dest da. Alî Umar